Muşrikê Mekkeyê jî, kafirê di zemanê pêxember de jî aleyhîsselatu weselam, muşrikê Mekkeyê jî hebûna Allah Teala qebûl dikirin. Wa jî navê Allah digot. Wa jî digot Allah heye. Di gelek ayetê Quranê de Allah Teala vê meselê wiha ji me re têne ser ziman. Dibe ya Muhammed, وَلَئِنْ سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ لَيَقُولُنَّ اللّٰهُ Heger tu ji wa bipirsî, heger tu ji va muşrika bipirsî, ma kê erd û asîman xuliqandiya? Ew ê bibêjin Allah xuliqandiya. Mesela qebûl dikin. Mesela hebûna Allah qebûl dike û qebûl dike ku Allah erd û asîman xuliqandiya. Mesela digel vê îtîrafa wa, digel vê bîr û baweriya wa jî Allah Teala ji wa re gotiye kafir, Allah Teala ji wa re gotiye muşrik. Di ayeteke din de dibe ya Muhammed tu ji wa bipirsê ma kê baran barandiye ji ezmana, kî dexlê şîn dike? Geya û taam û fêkiya şîn dike. Kî rizqê we ji erd û ezmana didê wa, wê bibêjin Allah didê. Mesela ev bawerkirina bi vî şeklî tenê wan nakê ehlê îman û xilasiyê, wan nakê bawermend. Digel vê qa îtîraf û bawerkirina wan jî Allah Teala ji van re dibê hûn muşrik in, ev kafir in û muşrik in. Haydî sûretê Yûsif Ayeta 106 a Rebbê alemê me li ser vê hişyar dike. Dibê wema yu'mînu ekseruhum bîllahî îlla wehum muşrîkûn. Zehfê mirova îman û baweriyê bi Allah Teala nayênin îlla ku tênin jî a muşrik in. Yanî şirîka ji Allah re çêdikin. Îro zehfê însanê dinyayê muşrik a. Çiqa bê em hebûna Allah Teala qebûl dikin jî dîsa muşrik in. Çiqa bê em mêj jî dikin, kelîma şehadetê jî bêjê lê radibin şirîka ji Allah re çêdikin. Nizanê ku mana kelîma şehadetê Eşhedû en la îlahe îllallah ve eşhedû enne Muhammeden Resulullah mana wê ev e ku ji Allah pê ve tu îlahe qebûl nakim. Ya mana la îlahe îllallah çi ya? Ji Allah pê ve ez îlahe qebûl nakim. Yanî îlahê heq Allah tenê ya. Yanî mana vê çi ye? Ji xeyrî Allah gelekê ku dawa îlahtiyê dikin, dawa Rabbîtiyê dikin hene, wê hebin, divê ku em wan îlahê sixte, wan Rabbê sixte red bikin. La îlaha mana vê çi ye? La îlaha yanî ji Allah pê ve ez tu îlaha qebûl nakim. Îlahê batil zaf in. Ji xeyrî Allah ê ku dawa îlahtiyê dikin, heqê qanûnçêkirinê ji xwe re yan ji hine dî re însan ne weke xwe re qebûl dikin, avana em red dikin, em îlah dikin ê wilo zaf in em wan red dikin. Ji xeyrî Allah tenê em heqê îlahtiyê didine Allah tenê. Kî ji xeyrî Allah dawa îlahtiyê û Rabbîtiyê bike ew dibe taxût. Weke Fîrewnê Misrê digot, Ma elîmtu lekum min îlahin xeyrî, Ez bawer nakim ku ji we re ji min pê ve îlahine wey din hebin. Îlahê we bi tenê ez im, ji min pê ve tu îlahê we nînin. Carne din jî Firewn digot, Ena rabbukumul a'la, Ez Rabbê we yî herî bilind û mezin im. Aval vê dirê Firewn digot ez îlah im û ez Rebb im. Lomanê Allah Teala ji Mûsa û Harûn re got, Îzheba îla Fîrewna înnehu taga. Got herne ba Fîrewn ey Mûsa û Harûn. Herne ba Fîrewn muheqeq Fîrewn tuxyanî kiriye, bûye taxût yanî heddê xwe derbas kiriye. Taxût mana wê çi ye? Ê ku ji heddê xwe derbas dikin. Yanî ne heddê wa ye û derbas dikin, ne heqê wa ye û ji xwe re îdîa dikin. Firewn çawa bû taxût? Firewn çawa heddê xwe derbas kir? Got ku ez îlahê we me, ez Rebbê we me. Dawa îlahtiyê û Rebbîtiyê ji xwe re dikir. Yanî hakimê we, yonetîciyê we, qanûnçêkerê we ez im. Ha îro jî ê ku dawa îlahtiyê û Rebbîtiyê dikin. Zehf in. Evana kî ji xeyrî Allah Teala dawa îlahtiyê û Rabbîtiyê ji xwe re bike, yanî heqê qanûnçêkirinê bike destê xwe de, ew dibe îlahekî sixta, ew dibe Rabbekî sixta, ew dibe taxût. Divê ku em misliman jî ewil em taxûtî red bikin înkar bikin. Sûretê Beqere ayet 256. Rabbê alemê dibê wemen yekfuru bit-taxûtî ve yu'min billahî feqed istemseke bil-urwetil wusqa lenfisame leha wallahu semîun elîm. Kî ku taxûtî red û înkar bike û îmanê bi Allah Teala bênê, ewî xwe bi qulpeke wilo asê girtiye ku qutbûn jê re nîne. Naxwe dibe ku bawermend taxûtî red bikin înkar bikin. Kî li ser erda Allah Teala dawa qanûna çêkê ew dibe taxût, dibe ku em wî taxûtî red bikin înkar bikin. Rebbê alemê qanûna xwe anayasa xwe şiyandiya. Ev Quran hatiya ji bo ku di nav însana de hukm bike, bibe hakim, bibe anayasa û qanûn. Kesê ku bi vê qanûnê emel neke, Wemen lem yehkum bima enzelallah feulaike humul kafirun. Allah Teala dibê kesê ku bi vê qanûnê hukm neke, Hakimiyet û yonetime bi vê nekê. Zidî qanûna Allah Teala qanûn û nîzam û sîstemeke din çêke, berê însana bidê vê qanûn û nîzama sixta, ew kafir e. Belê gelê temaşevanan. Gelê temaşevana weşana me ya zindî disekinê em ê li vê dirê bidine sekinandin û careke dî vekin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê.